Rastî jî berî 14 roja hêzên PDK hevalên me yên nûnerê Rêveberiya Xweser ya Bakur Rojhilatê Sûriyê li Hewlêr Cîhat Hesen û du endamên Partiya PYD li Balafirgeha Hewlêrê destgîr kirin. Bi awayekî bêyî ku bêjin yanî sedem çi ye, ji bo yî çi ye, sûcê wan çi ye, yanî tevî ku karê xwe yê rûtînî, karê xwe yê dîplomasî siyasî dikirin, hatin girtin û heta niha jî hîne yanî çarenûsa wan ne diyar e. Li ku derê ne û tohmeta wan çi ye heta niha jî em nizanin. Yanî heger em li kiryarên ku PDK li beramberî hemwelatiyên Rojava, li beramberî hemwelatiyên Kurd bi giştî yên parçeyên Kurdistanê yên dîtir em binêrin rastî jî em dibînin ku ne di asta niştîmanî netewî de ye. Ji ber ku berî wê jî bi sê roja yanî ev 17 roj hemwelatiyekî din li yanî ew ê dergehê Fîşxabûr hat girtin. Ciwan Ebdilkerîm yê ku yanî xortekî gênc e bi li tu saziyên Rêveberiya Xweser jî naxebite û di derbas dibe di dergehê Sêmalka re li Pêşxabûr tê girtin. Jê re dibêjin tenê tu girêdayî PYD ye, tu girêdayî Rêveberiya Xweser e. Yanî ev e tohmetekî çawa ye? Mesela em heger xebata bi Rêveberiya Xweser re, xebata bi Partiya PYD re tohmeteke li Başûrê Kurdistanê rastî jî ev e mijarekî pirsê ye yanî. Em dipirsin ku mesela hikûmeta Başûrê Kurdistanê û bi taybet Partiya PDK ya ku destwerdana xwe li ser tevahî saziyên ewlekarî li Hewlêrê kiriye. Çima van kiryarana dike? Çima divên rojên taybet yên ku em jiyan dikin, rojên pir xeter in, metirsîdar in li ser gelê Kurd bi giştî, di roja ku dewleta Tirk ewqas êrîşên xwe yên hovane li ser çiyayên Başûrê Kurdistanê, li ser qadên parastina medya dike, bi hemû hewldanên xwe careke din dixwaze êrîşî Rojavayê Kurdistanê bike û yanî dagirkeriya xwe li ser cografiya Kurdistanê hîn feretir bike. Rojên bi vî şeklî taybet, rojên bi vî şeklî girîng, pêvajoyeke ewqas metirsîdar ya ku dewleta Tirk dixwaze şerê Kurd bi Kurd bide kirin û fîtneyekî ewqas zirav dide meşandin ku hêzên Kurdistanî yanî bi hev re bidin şerkirin. Eger em van kiryarên PDK li beramberî siyasetmedar û dîplomatên me bidin girêdan bi van pîlangeriya dewleta Tirk ya rastî jî em ê bibînin ku girêdanek heye yanî dewleta Tirk bi hemû awayê xwe bi têkiliyên xwe yên veşartî dixwaze PDK bi vî rengî bide şixulandin. Heger PDK bi vî rengî were şixulandin rastî jî pir xeterekî mezin e. Ji ber ku yekîtiya gelê Kurd, yekîtiya hêza Kurdistanî, helwesta partiyên siyasî di vê pêvajoya ku em jiyan dikin de pir girîng e. Beramberî Rojavayê Kurdistanê siyasetekî çawa tê xwestin? Siyasetekî niştimanî tê xwestin ku Rojavayê Kurdistanê heger destkeftiyên wê werin parastin, wê ji bo Başûrê Kurdistanê bibe mal. Başûrê Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê û hemû parçeyên Kurdistanê yê dîtir çarenûsa wan bi hev re girêdayî ye. Ji bo wê jî em dixwazin ku di vê derbarê de bêjin ku siyasetekî bi vî şeklî siyasetekî ne rast e, siyasetekî ku nakeve xizmeta niştimanî, berova jî wê dikeve xizmeta dijmin, dikeve xizmeta dagirkeriya dewleta Tirk. Me çend car jî daxuyanî dan, me çend car bangawazî kirin, me hêvî kirin ji hemû partiyên Kurdistanî re, ji parlamentoya herêmê re, ji hikûmeta herêmê re taybet ji partiya PDK re ku bêdeng yanî nemînin li beramberî ev helwesta ku ji PDK hatiye girtin û hevalên me demlidest berdin yanî. Yan jî sedema girtina wan diyar bikin û li beramberî hemwelatiyên li Rojavayê Kurdistanê yanî mewqifekî niştimanî bidin nîşandan ji bo ku bi rehetî biçin werin û yanî kar û xebatê xwe li vir bi awayekî derveyî qanûn û yasayên herêmê derneketine yanî her li gorî qanûn û yasa û siyaseta ku hatiye eşkerekirin tê meşandin. Yanî mixabin PDK xuya ye ku têkiliyekî stratejîk li gel dewleta Tirk û taybet partiya AKP'ê çêkiriye. Yanî wisa xuya dike ku PDK fêm kiriye ku akp û dewleta Tirk û rejîma faşîst ya Tirkiyeyê bi xwe yanî wekû çawa li dijî hin beşên Kurdistanê ye yan li dijî hin hêzên Kurdistanê ye ne li dijî Kurda giştî ye. Ev tesbîtekî çewt e. Tesbîtekî ne rast e. Ji ber ku Tirkiye yanî rejîma Tirkiye ya faşîst ya ku niha bi rêveberiya akp û MHP derbas dibe û bi tê birêvebirin, rejîmekî li dijî îrade û hebûna gelê Kurd e. Yanî ev e rastî jî hatiye xuyakirin. Îsbat bûye ji hemû kesan re, ji hemû hêzên, ji hemû yanî gelên navnetewî re, ji dostên Kurda re, ji kesên ya yê ku hiqûqê yanî elêfbaya hiqûqê jî Fêm dikin, dizanin ku dewleta Tirk bi vî awayî li beramberî hebûna gelê Kurd şer dike, êrîş dike, hemû rêbazên şerê taybet dimeşîne. Tesbîtekî wisa çêbûye ku pdk ev rastiye hîne nedîtiye. Pdk heta niha jî weke rejîma dewleta Tirk, weke akp dostê xwe dibîne û li beramberî Pîlangeriya wê nasekine. Bilekis temamen di çi dike dibe hevkar û dibe beşek ji vê pîlangeriya dewleta Tirk. Ev e pirsgirêk e. Ev ji bo Başûrê Kurdistanê jî pirsgirêk e, ji bo Bakurê Kurdistanê jî pirsgirêkekî mezin e. Yanî niha ewqas yanî em dizanin nûnertiya HDP li Hewlêr bi awayekî fermî hatiye vekirin. Lê belê gelek zextên mezin li ser nûnertiya HDP heye. Ji aliyê dewleta Tirk de bi riya PDK çêdibe. Ev e pirsgirêkekî mezin e. Divê bi nêrînekî hîn berferehtir, bi nêrînekî hîn niştimanîtir li meseleyê binêrin û zanibin metirsiya ku li ser me hemûan, yanî em dikarin bêjin ku gelê Kurd bi giştî wek ku çawa li keştiyekê siwar bûne, ev keştî ji aliyê kê de were kunkirin wê hemû biçin yanî bi hev re biçin, çarenûsa me bi hev ve girêdayî ye. Ji bo wê jî tê xwestin ku PDK carekî din li siyaseta xwe vegerê, carekî din dost û dijminê xwe ji hev derxînê û karibê li helwestekî niştimanî li beramberî Rêveberiya Xweser ya Rojavayê Kurdistanê, li beramberî têkoşîna gelê Bakurê Kurdistanê ya ku ewqas li hember rejîmekî faşîst disekinin û li ber xwe didin, li gel wan bisekinê û helwestekî kurdewarî bidê nîşandan. Ji bo wê bangewaziya me careke din ji hemû saziyên navdewletî yên hiqûqî re heye, ji hemû hêzên Kurdistanî yên ku di Başûrê Kurdistanê de heye ku bêdeng nemînin, helwestekî rast bidin nîşandan ji bo yekîtiya Kurdî, helwesta Kurdî li dijî dagirkeriya dewleta Tirk bibe yek, em hemû bi hev re bixebitin û siyasetmedarên me, dîplomatên me yên ku li Hewlêrê hatine girtin serbest werin berdan.